Ji bernameya Pirsa Me Xelata We û bi xelekek nû ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Em îro hatine bajarê Dêrika Hemkoyê. Em ê di nava kolanên bajarê Dêrikê de bigerin, xelkê wê bibînin, pirs û xelatên ku me amade kirine bi wan re parve bikin. Em ê mijara xwe piştî danasîna pirtûkê nas bikin. Helbest yek ji cûreyên derbirîna hestan e. Mirovan her bi saya vê yekê gelek mijarên ku tê de kêfxweşî û hem jî xemgînî hene derxistine û bi rengekî xweşik û lihevhatî pêşkêş kirine. Gelê Kurd ji vê yekê ne bêpar e. Berivajî vê yekê ew ji gelên ku bi dewlemendiya helbestê tê nasîne. Bi herdu cûreyên xwe yên klasîk û nûjen, helbesta kurdî bi şarezayî cihê xwe di nava wêjeyên dewlemend de digire. Helbestvan Îdrîs Dawê yek ji helbestvanên kurd e ku wî jî di nava deryaya helbestê de avjenî kiriye. Di vê babetê de berhema wî ya bi navê Dîlokên Tî bi naveroka xwe ya têr û tijî bejn û bala xwe dixemilîne. Di vê pirtûkê de gurzek ji helbestên klasîk ên bi mijarên cihê reng heye. Helbestên wê bi rêbaza klasîk hatine nivîsandin. Rêzbend û kêşana wê wiha hatine sazkirin ku dikarin bibin stran jî. Lewre jî nivîskar wiha dinirxîne. Naveroka pirtûkê helbestên klasîkî ne. Dibe ku bi kêrî dîlok û stranan bên. Piraniya wan helbestan di salên berê de hatibûn nivîsandin. Nivîskarê pirtûkê Îdrîs Dawê di sala 1967 an de li herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê hatiye dinê. Di sala 1989 an de dîplomaya mamostetiya werzîşê bi dest xistiye û li vê barê jî li bajarê Qamişloyê wek mamosteyê werzîşê xebitiye. Di sala 2006 an de berê xwe dide Swêdê û li wir wek mamosteyê zimên û rêberê xwendinê dest bi kar dike. Pirtûk hem bi awayê kaxezî û hem jî bi awayê elektronîk di nava destên xwîneran de peyda dibe. Ji nava destanên kurdî me îro destana Siyabend û Xecê hilbijartiye ku bibe mijara xeleka me. Pirsa me jî bi vî rengî ye, Destana Siyabend û Xecê li kîjan çiyayî çêbûye? Pê bihêzirin bê kîjan çiya ye? Em binêrin bê xelkê Dêrikê jî wê çi bersiva bidin me. Wek her car, yên ku bersivê rast bidin, em ê xelatekê pêşkêşî wan bikin. Niha jî em û we bi hevdû re di nava kolanên bajarê Dêrikê de gera xwe dest pê bikin. Merheba ji te re. Çawa yadê tu baş î? Halê te çi ye? Walla elhamdulillah rihê we sax bê em bixêr in. Wey tu sax bê. Tu ji wir hatî tu çûyî me got beriya got herî pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Çawa yî tu baş î? Walla saxiya rihê we û zarokê we. Wey tu sax bê. Zarokê min tune ne walla. Wa de Xwedê çêke ji te re Rabbî Xwedê bidê te înşallah. Navê te bixêr em nas bikin. Navê min Qedriya Omer Omer. Wey serçavê min xelkê Dêrikê ne. Belê. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ehlen û sehlen ser Em mêvanê we nî Dêrikê ne îro. Ser çava xêr Wey tu sax bê. Wey tu here. Ez ê pirsekê ji te bikim yadê. Tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te. Çê dibê? Belê wala çê dibê. Ê baş e. Li ser destanên kevn, çîrokên kevn, evîndariyên kevn wana tu dizanî tiştkî? Xwedê ez zanim lê. Ê? Çîroka Siyamed û Xecê. Erê çîroka Siyamed û Xecê ez pê hisa me bes ez niza bêjim. A, pirsa me li ser wê ye. Ez zanim wala telefona min de ye. Tamam. Pirsa me li ser wê ye ji xwe. Çîroka Siyamed û Xecê. Siyamed û Xecê heye ya Hemdîn û Şemdîn heye ya Bebê Kunya heye ev hemî hene. Erê. Erê wala. Ev hemû çîrokê Kurdan. Hemî yek kevn in. Erê. Erê wala. Tamam. Pirsa me li ser Siyabend û Xecê ew çîrok Belê. li kîjan çiyayî çêbûye? Li kîjan çiyayî? A. Çiyayê Sîpanê Xelatê. Çiyayê Sîpanê Xelatê. Belê. Wî tu xwe serê dizanî ne? Xuda zanim. Serê Sîpanê Sê Xelatê li bana xwe. Wekî dî li ser ser çîroka Siyamend û Xwe. Wa xuya tu xwe jî zanî. Erê. A, ji min Xecê û Siyamend hevdû revandin. A. Çûn serê Sîpanê Xelatê ne? Erê. Xecê serê rûnişt û Siyamend serê xwe danî ser hanê wê. Erê. Hêstreke Xecê hate xwarê. Kete ser rûyê Siyamend. Siyamend da xwe rabû. Halo mezan got çi ye? Got min niza çend bira hebûn te ji nav wan xilas kirim te ez anîm. Erê. Û ev nêriyê henê meyzê ew jî çawa di nav 15 nêriya de ye meyzê nêrî hemû dane alîkî hemû ji xwe re birin. Ez vê zanim. Tişta ez zanim. Rabû Siyamend got lez herim wî nêrî bikujim goştî ji te re bikim ben xwarin û bidim te. Erê. Anî jê re elesa çû bikujê Siyamend çima nekete de çîkê de. Wekû tu bêjî xabê de. Newalê de ket. Newalê de ket. Wextê newalê de ket Siyamend me'lûm çû binê newalê. Aha nema êdî karîbû rabê. Hawar kir viyalî wiyalî mefer nema. Wextê mefer nema rabû vêca Xecî jî xwe li pey avêt. Got piştî Siyamend ez jî nemînime li dinyayê. Xwedê heta vê pê de dizane. Baş e xweş e. Ev çîrok te ji devê hineka bihîstiye yan? Xwedê xezûrê min gotiye. Rehma Xwedê li miriyê we bê lê bê. Erê welleh. Xezûrê min digot. Ê tamam ya dê beriya ku tu herî ez ê xelatekê bidime te berî ku tu herî. Wey tu sax bî. Kerem ke. Distê te sax bin. Wey tu sax bî. Dê bi xêr herî oxir bî. Ser çavê min ya dê oxir bî. Ew merheba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi hûn baş in? Ji wê derê van me dinerin, ew ji we dinerin me got me bêne cem we. Çawa ne? Ka kî ji we jî hatiye? Ê di nav we de jî hatî kî ye? Ê ez ê pirsekê bikim ji we. Ê ka zê werin nav we, ez nav we de rûnim. A aha. Wa telefon jî re hat mane. Ka em pêşî wan nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Bedran. Bedran. Xelkê Dêrikê ne Bedran? Xelkê Dêrikê min belê. Ya ser çavê min. Navê te bi xêr? Nûredîn. Nûredîn hûn jî yê Dêrikê ne? Belê em jî Dêrikê ne. Ay ser çavê min. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Tê jî tevlî me bê yan na? Ê tamam. Pişta xwe daye te. Navê te bi xêr? Navê min Cafer. Cafer û jî xelkê Dêrikê ne. Xelkê Dêrikê. Tamam. Ê we herî jî hatî nav we de te got ew e ne? Ka ê jî hatî. Ka mamoste em te nas bike. Navê te bi xêr? Navê min Îbrahîm Bavê Kacî. Hûn jî xelkê Dêrikê ne? Qamişlo ne. Ê Qamişlo. Bes ez zû li vir im. Ha tu berê ber vê derê. Şolê 20 salan li çûm. Wa. Ê tamam. Te xwe niha te li Dêrikê niştecihî. Tamam. Em ji televîzyona Stêrk TV ne mêvanê we nî Dêrikê ne. Ez ê pirsekê bikim. Tamam pirsa min ji te re. Tamam. Wa balê te jî dikarin alîkariya te bikin. Baş. Tamam. Baş. Baş e. Ez ê pirsa xwe bêjim. Pirsa me ser çîroka Siyamend û Xecê ye. Çîroka wan ku derê çêbûye? Ser kîjan çiyayê? Cizîra Botan. Cizîra Botan. E. Erê Cizîra Botan şê. Cizîra ser kîjan çiyayê ye? Li kîjan çiyayê? Te dê çê tu Sîpanê Xelatê. Sîpanê Xelatê. Sîpanê Xelatê û dê Sîpanê Xelatê. Wan dê Sîpanê tu dê çê? Sîpanê Xelatê. Tê dê Sîpanê Xelatê. Ka te got çê? Tê biya wa bikê yan ew her çi dê Erê gava hesab pêr çêdibe ser çayê Spanê xelatê pêr çêdibe. Ew çîrok em dixwazin Ew çîrok em dibêjin erê gava pas kofîtê û şerê wan çêdibê dirkê. Tamam kala we hemû got çiyayê Sîpanê xelatê tamam. Tu jî dibê Sîpanê xelatê. Ez jî weka talema her siya gotî ez jî weka. Tamam kî ji we xweşik ser çîrokê dizanî. Kî ji we dikarê bêjê bi meselen çi çêbû. Hinekî ji me behsê bike. Tê dê çê? Bedran ku navê te ne? Navê min Cafer e. Cafer e. Bedran cem te ye. Ez tişkî ji vê qisa te nizanim. Tê ser vê nizanî. Tamam. Tê tişkî ser ê zanê xeyrî wê hinekî ço çê bû çîrok. Siyamend yek wek dibê ber destê bavî tune bû sêwî bû. Apê wan li cem apê xwe û ji napa xwe xwedî bû. Erê. Û Xecê Xecê qîza mezinê wan bû ya wek bêjin mezinê wan bû. Elmuhim ehdas çêbûn û çû vir de ehdas çêbûn dil ketin hevdûdî nedanî hadise çilo çêdibî ez te bêjim nerev ewla wê nerevand xwest nedanî piştî dê wek dibê hicûm hat ser wana xwest îca wî tenê dîfaa wan kir pişt dîfaa wan kir û kar rabû rabû xecê bir xecê ji heft birê xecê bûn Got çîrok dibêje te jî çîrok zû li min hatî. Heftê birê bû ji nav heft birê wê derxist û revand û çû. Çû çayê Spanê xelatê wek na hevalê me gotin. Li wê derkê ka bê çend sala dimînîn. Dibînî carekê pes kovî. Te dî Siyamend piç kîlo we dibê gurî bû. Erê. Gurî bû. Erê. Dibîne yek li şeş heba dixînî. Erê. Heywanek mê bareyî û sê şeş çêdinî. Ew yekî piçkî wilo gurî kêmî wa gişayî li gişa dixînî ji wan distînî. Erê. Hêsir çavî tên xecê tê dibê çi bela tê wela hal û qiset wilo ye. Dibê lez herim wîna bikujin. Gavak dirê hadisê îca ka bi nava çê dibê peskovî quloçê xwe lê din serîkî lê dixînê Siyamend çayê Sîpanê Xelatê dikevê Wê dareke hey li wê derkê pişta wî darê dikevê. Tê kuştin. Hûn hat wê bimrê xece çav lê dikevê ew jî xwe ser dê davêj û çiroka wan wê diket xelas dibe. Û hemû ser çiyayê Sîpanê çêbûye. Ser çiyayê Sîpanê. Erê baş e. Ha Kurda çêbû. Ey baş e bijî ji we re ve hemû jî we got we got Sîpanê Xelatê. Tamam. Hûn xweş dizanin ne? Niha geleka bi helbestî gotiye. Tamam. Te te helbestî xwendine? Xwedê me me carê digot. Ne bi rengekî çîrokî, bi rengekî helbestî. Erê bes me ji bîra kiriye zû de carê me digot estran. Erê. Û yê te? Xwedê me ji wila ne tê bîra me gotî stran bû me stran bergirtine ma me ber digotin. Erê. Ya me çîroka yê nake wilo weke Ustaz Brahîm gotî çîroka wilo. Tamam. Ez ê herkê xelatekê bidime û ez herkê xelatekê bidime û hemû jî bersiva rastî got. Wey destê te sax be inşallah. Sax te rê Tamam. Ez vê bidim we. Tamam. Ev ya te. Ev jî ya te. Wey saxtir. Ev jî ya te. Tamam. Ev jî ya te. Rengê sor giya te yê te. Tamam baş e destê we sax be pîroz bê li we. Mîn xweşiyê de xatirê we. Çawa yî? Baş î? Ka pirsekê ji te bikim. Çawa yî? Baş î? Navê te bi xêr? Ammar. Kankî wer bê der em ji rê derkevin. Zanî baştir e siyare meyare bin guhê me bixin. Ne wile ye? Ammar tu xelkê Dêrikê yî? Na wala. Nexwe? Ez yê Xirbê Cuha me. Aliyê Xirbê Cuha yî? Tu li vir çi dikî? Ez hatime dewamê şifê me, şifa eskerî. Ha tu li vê derê yî. Ey baş e. Yanî tu niha herê malê yan tu derketî Ez çûme malê wala. Tu herê malê? Baş e em mênkî ji wextê te bibin nexwe. Adî ya çi mişkil. Baş e. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava. Bernameyê pirsa me xelata we. Bêje ser çava. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bêje. Tu bersiva rast bidê ez ê xelatekê bidim. Tu bersiva şaş bidê ez ê ya rastî ji te bibêjim. Xem de. Çê dibê? Wela çê dibê. Baş e. Li ser destana Siyabend û Xecê tu tişkî dizanî? Na wela. Çîroka Siyamend û Xecê. Baş e. Pirsa me nexwe. Ez ê pirsê bi xwe ji te re bêjim. Çîroka Siyamend û Xecê li kîjan çiyayî çêbûye? Navê çar çiyaya jî ji te re bêjim. Çiyayê Cûdî, Çiyayê Sîpanê, Çiyayê Şingalê, Çiyayê Agirî. Çiyayê Cûdî. Çiyayê Cûdî. Çima dibê Çiyayê Cûdî? Çiyayê Cûdî, Çiyayê Cûdî. Cem xewlo dibêjî. Erê ma. Gorî şansê xwe tu çûyî. Erê wala. Got rast bê ez ê xelatekê bidime te. Çi got ne rast bê? Şaş bê ji xwe ez ya rastî ji te re bêjim. Belê rast. Temam. Tê li serê bimînê. A. Birde wirde. Ka careke dî ka bêj çi bû? Cûdî. Erê. Sîpan, Şingal, Agirî. Kîjan ji van çiyayan ye? Te gotiye Cûdî heta niha. Ya distê te de tu dikarî ser bimînê û tu dikarî biguherî jî. Serbest î. Em bila ya Agirî bê. Te bikî Agirî? A. Çima te guhert? Eşk zana. Cê ne bawer bû qey. No. Ê tê serê tê ser wê bimînî. Te bikî Agirî. 100%. Ku şaş bê? Şaş bê şaş e. Ne mişkile ye. Ne mişkile ye. Ez ya rastî ji te re bêjim. Tamam. Bersiva rastî çiyayê Sîpanê ye. Eywa. Erê. Ne Cûdî ye û ne Agirî ye jî. Ew çiyayê Sîpanê ye. Tamam. Baş em kêfxweş bûn. Tu jî tu bi xêr herî tu bigihê cihê xwe. Oxir bê. Bi xêr herî. Ez ê pirsekê ji we bikim. Merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Ez ê pirsekê ji we bikim. Baş e. Hûn ji wir ve tên wilo dikenin. Navê te bi xêr? Nisrîn. Nisrîn navê te? Şîlan. Şîlan. Hûn her du xwê hev in? No. Ha, hûn dişibên hev du. Hûn hevalê hev in nexwe? Na. Nexwe? Keça xwe min e. Tê xeltika wê yî? Baş e, hûn her du nêzîkî hev du ne. Baş e, em jî televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê Pirsa Me Xelata we. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn bizanin ez ê xelatekê bidim we. Hûn şaş bêjin ji xwe ez nadim we. Çêbû? Baş e? Temam. Pirsa me li ser destana Siyabend û Xecê ye. Xeberê we jê heye? Hê? Hûn her du jî xeberê we jê heye. Deka pêşiyê te tu çi ser dizanî? Pirsa me vî rengî ye. Çîroka Siyamend û Xecê li kîjan çiyayî çêbûye? Yê Pê bifikire. Kayê te? Yani sam senekî zanim. Tu çi ser dizanî? Yani ser ya mamû zîn bû. Ê? Ser ya mamû zîn ez zanim. Erê. Ino yani ev talîkê guhan Ne hev. ne aw e, ne niha ne mamû zîn e. Ya me Siyamend û Xecê ye niha em burada ne. Baş e ez ê çar îhtîmalat a bêjim. Tamam? Ji bo bersiva rast çar îhtîmalat a bêjim yek ya rastî ye. Baş e. Yek jê Çiyayê Cûdî, dido Çiyayê Sîpanê, sisê Çiyayê Şingalê, çar Çiyayê Agirî. Tu dibê çi? Ê Cûdî. Ê? Ê Cûdî. Tu dibê Cûdî. Tu? Sîpanê. Tu dibê Sîpan. Ha. Xaltîka te jî dibêje Cûdî. Tu dibê Sîpan. Tu dibê ew. Çima tu dibê ew? Nizam. Ê? Ez dibêjim ê Cûdî ye. Yê te? Sîpanê. Çima tu dibê Sîpan? Ez dixwazim ew. Çike me hinekê biriya, ene me dersek jî ser biriya. Erê. Tu refa çendayî? Ez refa niha me. Refa niha mana xwe te biriye. Beriya hîn yanî hîn dê seretayî de hene. A. Erê. Ne? Sa pêşa şê de. Erê. Tamam tu bîne ser Sîpanê çiyayê Sîpanê. Û tê? Ez jî ser ya xwe. Tê jî ser Cûdî bimînê. Yanî xelas hûn naguherin. Ya kê ji we rast be zê xelatekê bidinê ha. Bes gor ez bêjim yê Sîpan ye çiku wilê deng bihîstiye. Tamam ez ê firsetê bidim te. Tu seriya xwe bimînê yan tu biguherî? Xwedê. Xwarziya te xwarziya te seriya xwe ye. Tu tê? Em zat hesim Cûdî ye û gehkê dibêjim yê Sîpan ye. Bila Cûdî bê. Bineqên neqeba her dua de seriyekê bimîne. Bila yê Cûdî bê. Bila yê Cûdî bê. Xelas. Yê te? Sîpan. Xelas nayê xwe. Waxa dikate dibê Cûdî ha. Ê? Xelas. Hûn ê bibînin seriya xwe. Baş e, bersiva rast ya wê ye. Ser çiyayê Sîpanê çê bû, Sîpanê xelatê ji bo wê ez ê xelatê bidime wê. Tamam? Baş e. Tamam. Kerem ke ev jî xelata me ye. Pîroz bê, destê we sax bin, bên di xweşiyê de. Xatirê we sax bê. Hatiye merhaba ji te re. Ka min pirsekê ji te bikim. Ez ê pirsekê ji te bikim ez ê xelat. Tişt nabe ez ê merhaba ji te re. Çaxê te bixêr. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Tu bi tenê dibê. Te kamîra bidim biyarî ji bo kamîra xweşik derkevî. Baş e navê te bixêr. Miryam. Erê em xelkê ê Dêrikê ne. Na wala em xelkê Kobanê. Wa ji Kobanê hatine Dêrikê. Û ji kengî ve hatine? Wala em zû ve hatine. Wexta Kobanê xeraba bû. Yani hûn li vir niha hûn Em erê li vir em ji xwe re kirî rûniştîne. Ey baş ez ê pirsekî ji te bikim. Te cewaba rast da ez ê xelatekê bidim. Te cewaba rast neda ez ê rastî ji te re bêjim. Ê ku belkî min nizanibû Xwedê. Tu şansê xwe dimînin. Temam. Siyabend û Xecê çîroka wa tişkî ser dizanî? Wala me pê me pê tişt nebîstiye yani çîroka. Te bi navê nebîstiye. Siyabend û Xecê. Ê min navê nas kiriye marûf e. Erê nas kiriye. Ne wile ye. Erê. Aha ew çîrok li kîjan çiyayî çêbûye? Wala li kîjan çiyayî marûf e? Çiyayê Sîpan marûf e. Çiyayê Sîpan. Erê çiyayê Sîpan marûf e. Li wî çiyayî dibê Xecê û Sîma Elesa ji hevdu hez kiriye û hevdu rakirine çûne. Erê. Xecê û Siyamed Xecê serê Siyamed yanî dinêriye. Erê. Xec keniye. Erê. Xec keniye gotê tu bi çi dikenî tu bi serê min dikenî. Xecê gotê na wela serê te ne gotê na wela zava nevê wan nizam çi ne ew ê çiyan da. Erê. E gotê ez wan dikenim. Go kufî. Gotê ez wan dikenim. Rabê Siyamed bera pê wan daye. Çi gotî ez ê tu madem wan dikerî ez ê wan bar neerdê. Gokufî girtiye elko bikuştayî çi bikirayî Gokufî nikamê bikuştayî. Erê. Gokufî ew avîtê çirmê ye. Erê. Ketê binê û çirmê. Erê. Ê xeş dare nêrê ketê û çirmê. Xeş bêj wê xwe ser te de berdim. A jî pê vejî. Xwe davêje ew jî xwe peyde dê kuştin. Erê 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 ew xwe davêje. Te te digot ez nizanim vat xweşik dizanî. Erê Xwedê min got belkî ez tiştine nizanibim. Na va te xweşik dizanî bû ez ê xelatekê jî bidim te. Sax Rasta bî. sîpanî xelatê ev mesele çêbûye ez ê xelatekê bidim te beriya ku ez herim. Tu Baş e. sax bî. Pîroz bê li te. Sax bî. Destê te sax be. Tu jî sax bî. Xwedê we ji bêlinê xêr û xweşiyê da bê min xêr û xweşiyê da sax bî. Ser Xatirê we. çavan, ser Min çavan. xweşî. Sax bî. Di dîroka wêje û folklora kurdî de destana Siyabend û Xecê cihekî wê yê girîng heye. Destana Siyabend û Xecê her çiqasî ji jêderekî heyanî jêderekî din hinekî cudabûn jî hebe lê di koka wê de rastiya evîndariya kurd dide xuyakirin bê çawa ciwanên kurd di warê evînê de bi hevdû re dilsoz in. Destana Siyabend û Xecê girîngiyeke wê yê mezin heye, hêja ye ku mirov gelekî û bi kûrahî lê bikole, binase, her wiha guhdar bike. Ev destan ji aliyê gelek dengbêjan ve jî ên ku bi dengê xwe yên zelal dihatin nasîn, hatiye gotin û heyanî roja îro jî ev stranên dengbêjî hene û zindî ne. Lê erkeke li ser milê me ku em wa zindî bihêlin û ji nifşê bê re bidin nasîn. Lewra jî îro me mijara xeleka xwe, destana Siyabend û Xecê hilbijart. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji vir heyanî heftiya bê. Bi xelekeke nû, bi cihekî nû bimînin benda me. Niha jî bi xatirê xwe ji we dixwazin, bi xatirê we.